Gerim bikin û perwedin. Hatina welatê xwe nadin em koledar. Rêncberê milletin me rêncberê maldar. Hatina welatê xwe nadin em koledar. Rêncberê milletin me rêncberê maldar. Bindestî hew bikirte doza me ye serbestî. Beristê naxwazin êdî nabin em bindar. Bindestî hew bikirte doza me ye serbestî. Beristê naxwazin êdî nabin em bindar. Çavên me xarê. Radyoya Dengê Gel, dengê tu yê hawlatiya. Ji navenda nûçeyan Radyoya Dengê Gel dem baş ku derin hêja îro duduyê Gulanê 2024 pêncşeme li Brukselê saet 13 li Amedê jî saet 14 ye. Em bi nûçeyê nava rojê bi we re ne dest bike çend ser nûçe. Û hedî hejmara nû ya bultena tecrîdê weşand. Gerîla li dijî dagirkeriyê berxwedana mezin didomîne, agahiyên dawî em ê ji Herêmên Parastina Medya bigirin. Peyama ji qadên yekê Gulanê, mezinkirina têkoşîna çînî, zayendî û sendîkayî. PDK ji bo li paşxistina hilbijartinan di nava kirinên provokatîf de ye. Dubare roj baş were gudan hêja beriyam dest bi nûçeyê xwe bikin nûçeyeke deqe dawîm dixwazim bo re parve bikin. Li gundên Amedê operasyona leşkerî hatiye destpêkirin. Hat zanîn ku li çolterên navçeyên Amed, Lice, Pasûr û Farqînê operasyona leşkerî hatiye destpêkirin. Hat ragihandin ku operasyon li gundên Tamîran, Çirik, Kurka, Titêf, Textebaş û Bîra Zeyna û derdora Çiyayê Lîsê hatiye destpêkirin. Ku dernêjan vê nûçeyê dubare dikin, hate zanîn ku li çolterên navçeyên Amed, Licê, Pasûr û Farqînê operasyona leşkerî hatiye destpêkirin. Operasyon li dijî gundên Temiran, Çirik, Kurka, Titef, Textebaş û Bîra Zeyna ya û derdora Çiyayê Lîsê hatiye destpêkirin. Parêzeran ji bo hevdîtina bi muwekîlê xwe Rêber Abdullah Ocalan re serlêdaneke din kirin. Ji parêzerên Biroya Hiqûqa Sedsalê Îbrahîm Bîlmez, Emran Emekçî, Cengîz Yureklî û Suzan Akîpa ji bo hevdîtina bi muwekîlê xwe Rêber Ocalan, Omer Hayrî Kolan, Hamîlî Yildirim û Weysî Aktaş re serî li Serdozgeriya Komara Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmrali dan. Parêzeran diyar kir ku mafê hevdîtina wan bi muwekîlê wan Abdullah Ocalan û sê girtiyên din re Bi bahaneyên cezayên dîsîplînê tê astengkirin ev 38 meh in ku bi tu awayî agahiyan ji muwekîlê xwe nagirin. Ev jî ji bo wan û raya giştî bûye sedema fikarên mezin. Parêzeran daxwaz kir ku destûr bê dayîn biçin greva Îmrali û bi muwekîlên xwe re hevdîtinê çêkin, gotin hevdîtin wê fikarên malbatên girtiyan û raya giştî ji holê rake. Parlamenterên dem Partî jî dehê qanûna 2023 bi daxwaza rakirina tecrîda li ser Rêber Ocalan û sê girtiyên din serî li Komîsyona Lêkolînkirina Mafên Mirovan ya Meclîsê İHİK'ê dabûn. Midûriyeta Giştî ya Girtîgeha ya girêdayî Wezareta Dadê bersiva serlêdanê da got girtiyên li Îmrali ji mafên xwe yên di qanûn û rêziknameyê de sûd werdigirin. Midûriyetê îdia kir ku li Îmraliyê tecrîd tune ye û di sala 2023 de girtiyan ji mafên şandina name, faks û her wekî din sûd wergirtine. Lê belê midûriyetê got ev 38 meh in bersiva tu serlêdanên parêzer û malbatan ên ji bo daxwazê hevdîtinê nedaye. Ev gotinên Midûriyeta Giştî ya Girtîgehan jî îdiayên midûriyetê derew derdixin. Parlamenterên dem Partiyê jî li ser bersiva hatiye dayîn mafên axaftinê girtin û kronolojiya serlêdanên parêzer û malbatan rêz kirin. Gotin tecrîda mutleq ya li Îmrali kete meha 38an û tu agahî ji Rêber Ocalan û sê girtiyên din tune ye. Parlamenteran got Rêber Ocalan herî dawî 25 Adara 2021ê li ser telefonê bi birayê xwe Mehmet Ocalan re axivî û ev axaftin jî piştî sê deqîqeyan hat qutkirin. Ji wê rojê heta îro tu agahî ji Ocalan nayê wergirtin. Li aliyê din bultena tecrîdê jî hate weşandin, hate gotin du sal 13 meh û heft roj in agahî negirtineke mutleq li Îmrali heye. Hejmara heftemîn ya bultena tecrîdê ku ji 15 rojan carekê ji aliyê Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê ve tê weşandin derket. Bulten bi armanca têkildarî tecrîda li girtîgeha bi ewlehiya bilind tîpa F ya Îmrali civakê agahdar bike tê derxistin. Tê de hat bibîrxistin ku agahînegirtina ji Rêberê pkk Abdullah Ocalan û girtiyên din Hamîlî Yildirim, Weysî Aktaş û Omer Hayrî Konar kete meha 38 emîn. Di bultenê de hat destnîşankirin ku li Îmrali 24 sal û du meh û 18 roj in tecrîdek heye. Çar sal û mehek û sîh roj in malbat nikarin hevdîtinê bikin, çar sal û heşt meh û 26 roj in parêzer nikarin hevdîtinê çêkin û bal hate kişandin ser vê yekê ku du sal û 13 meh û heft roj in jî Pêkanîna agahînegirtina mutleq di dewrê de ye. OHD di bultenê de cih da bersiva Midûriyeta Giştî ya Girtîgehan ya Wezareta Dadê ku ji bo serlêdana dem Partiyê heftê Kanûna 2023 yan kiribû. Di agahdarkirina bi ser navê Wezareta Dadê tecrîd înkar kir de hate gotin ji aliyê midûriyetê ve hat îdiakirin ku li Girtîgeha Îmraliyê tecrîdeke mutleq nîne û girtî bi awayekî wekhev ji hemû mafên xwe yên bi qanûn û rêzikan hatine dayîn sûdê werdigirin. Buroya Hiqûqa Sedsalê jî ji Wezaretê Dadê re ev bang kir. Got, herî dawî kengî hevdîtin hat kirin. Di bultenê de bal kişandin ser rewşa Weysî Aktaşî ku li Girtîgeha Îmrali û rixmî cezayê wî yê sîh salan qediyaye jî nehat berdan û berdana wî taloqî saleke din kirin. Hat gotin, li gor mudetnameya beriya niha Serdozgeriya Komara Bursa amadekirî diviyabû 28 ê Nîsana 2024 an hatibûya berdan lê bi biryara Lijneya Çavdêrî û Îdareyê berdana wî salekê hatiye taloqkirin. Di bultena tecrîdê de ev biryar li dijî qanûn û hiqûqê hatin binavkirin, hat gotin ev biryara ku tê wateya xesibkirina azadiya Birêz Aktaş nedan parêzerên wî jî. OHD di bultenê de cih da çalakiya bi daxwaza azadiya Rêber Abdullah Ocalan û çareseriya pirsgirêka siyasî ya Kurd ji aliyê girtiyên siyasî ve tê meşandin. Di rûpela duyemîn ya bultenê de ji birî çalakiya boykotê ya li girtîgehan berdewam dike daxuyaniyên ji aliyê Serokê Komîteya Pêşîgirtina Eşkenceyê Ewropa CPT Alan Michel ve hatine dayîn ku komîteyê di sala 2022 yan de serdana Îmraliyê kiriye û rapor amade kiriye lê encax bi pejirandina Tirkiyeyê dikare bê weşandin jî cih girt. Sîbel Yiğitalp got israra di tecrîdê de israra di şer de ye. Parlamentera berê ya HDP'ê Sîbel Yiğitalp da xuyakirin ku avakirina siberoja gelên Tirkiyeyê ya bi ewle wê bi azadiya Rêber Ocalan pêkan be. Yiğitalp ji ANF'ê re axivî anî ziman ku bidawîbûna tecrîda li ser Rêber Ocalan ji bo xweşiya gelên Tirkiyeyê daxwaza gelê Kurd ya statuyê û siberoja wan a bi ewle ferz e. Sîbel diyar kir tecrîda li ser Birêz Ocalan di li nava civakê wekî şerekê tê nîşandan da zanîn ku yên li ser şer gel kirine dijminê hev û kûrkirina krîza aborî xwe xwedî dikin hene ji bo şîdet bidawî bibe û aştî pêk were divê tecrîda li ser Birêz Ocalan bê rakirin û azadiya xwe ya fîzîkî ji nû ve bi dest bixe. Siyasetmedar Sîbel Yiğitalp diyar kir ku girtiyan li dijî pergala tecrîdê helwest nîşan dane û got, Girtî dar derna dernakevin hevdîtina malbat û telefonê û dadgehan boykot dikin hewl didin bi vê helwesta xwe re balê bikişînin ser tecrîda li ser Birêz Ocalan û niha yekane riya ku Gelên Tirkiye û gelên Rojhilata Navîn ji vê rewşê tundiyê rizgar bikin jî rakirina tecrîda li ser Ocalan û misogerkirina azadiya wî û di demeke herî nêz de jî destpêkirina pêvajoya muzakereyan e. Bergudanê jan li Herêmên Parastina Medya berxwedana gerîla li hemberî êrîşên dagirkeriyê ku her diçin gurtir dibin bi hevkariya PDK rewşa dawî em ê bipirsin ji heval Sîdar Garzan li herêmê ye rojnamevan. Roj baş te re heval Sîdar. Roj baş heval. Heval Sîdar kerem bike agahiyên dawî çil cem te hene li ser rewşa dawî ya li wê derê û her wiha ger agahî hebin li ser kiryarên PDK yê bi riya pêşmergeyan ku dixwaze provokasyonan derxe. Belê ji xwe tevgera dawîkirinê û balafirên keşfê, balafirên şer pê navber berdewam dikin. Herî dawî du yanî şewadî bi min bibêjim, şewadî herêma Golka tevgerê helîkopteran çêbî. Dîsa yekê Gulanê lêdanê balafirên şer pê navber berdewam kirin. Gundê Beşîlê lêdanê balafirê şer çêbî herêma Metîna. Herêma Metîna herêma Metîna herêma nav Golka tê gotin. Golka. Tepên Şehîd Ezda, Şehîd Dilbirîn, Şehîd Sorxwîn, Şehîd Hesen tevgerê dagirkirinê heye. Van dervdûran eskerê Tirk xwe cih kirine bi awayekî tîmên veşartî wisa bi gav gav dixwazin ber tunelê şer ê wargehên gerîla ve biçin. Li vê milê de êrişekî dewleta Tirk wisa ye, milê dî de jî PDK rê çêkirinekî daye destpêkirin. Ew jî dixwazin wisa gerîla dorpêç bikin bi hev re yanî gerîla tasfiye bikin. Armancekî hedefekî wisa heye. Ji bilî vî zaten pê navber êrişên hewayî, êrişên bejayî berdewam in. Hem qereqolê ser sînor hem jî êrişên hewayî hene. Sê Avrêlê, sê Nîsanê deşta Kafya de lêdanê balafirên keşfê çêbî dîsa. Eynî demê lêdanê balafirên keşfê herêma deşta Nehlê jî çêbî. Herî dawî duh yekê Gulanê herêma Garê deşta Kafya şeş caran lêdanê balafirên şer çêbî. Van lêdanan de tu windahiya gerîla nîne. Bê navber êrişên hewayî û êrişên keşfê berdewam dikin. Lê hemberê van êrişan berxwedaniyekî gerîla pê hempa heye. Taybet mirov bêje herêma Şehîd Delîl lêdanên tekîka dijmin hene û herî dawî 5 mobesên dijmin hatine îmhankirin. Her yekî jî herêmekî cida girê girê FM bêjin. Wek tê zanîn girê FM ev bû sala sêyemîn Di bin berxwedaniyekî mezin de dide meşandin, bin zextekî mezin de ne. Rexmî ewqas êrîşên dewlet û pêkewtiyên dewlet û kepçe kar anîn, sîlehên qedexegirî kar anîn, ewqas esker û muhîmat li ser vî girê danîn jî rexma wî encam negirtin û rexmî wî jî gerîla çalakiyan dike. Herî dawî li girê FM 29 Nîsanê çalakiyekî sekvanî hat lidarxistin vir pergalekî mobesî hate îmhakirin. Dîsa eynî yekî gola yekê golanê bibêje girê Amediyê cihê nêzî PDK'ê dewleta Tirk zaten cihên wek nuqtaya cihê xwe danîne. Ev her du cih nêzî hev in. Hem PDK'yê hene hem jî eskerên dagirkerê hene nêzî hev in. Vir gerîla hedef digirin van lê didin. Vir du mobesê Dagirkeran tê îmhakirin. Girê jî Pîrdogan cihê ku ev jî sê sal nav berxwedanê yekî mezin dane. Vir jî hemî cûre, hemî teknîkê xwe kar anîn rexmî encam negirtin. Vir çalakiyê dîsa mobese îmhakirinê hebûn. Ev çalakî jî aliyên hêzên Yeja Star ve hatiye lidarxistin. Vir tiştê de derkevta holê ew e artêşa Tirk û ev ê gelê nokeriyê dikin. Her curê xwe diveşêrin, xwe dixine çeperan, xwe dixine konteyneran. Lê çi dikin bila bike gerîla pir zelal xuya dike. Gerîla hem teknîka wan hem jî ew ê dixwazin axa Kurdistanê dagir bikin bi awayekî zelal lê dide. Dîsa yê herêma Şehîd Delîl herî zêde êrişên dijwar li ser girê Bahar heye. Herî dawî duh pênc caran êrişên balafirên şer li ser Girê Bahar çêbî. Ji xwe milê bejayî de jî çi kampa Şehîd Yûnus bi, kampa Şehîd Sîpan bi, Girê Efem bi, Girê Şehîd Pîrdogan bi hemî herêmê wisa êrişekî berfireh heye. Ewan dawî de ji xwe van êrişê xwe berdewam kirine. Yanî milê Metîna taybet xalê ku mirov dixwaze bêje herêmê ku PDK û nokeriya xwe ve û milekî dixwaze bigire û Tirk jî milekî Tirk xwe Tepan cih dikin, dixwazin xwe cih bikin û bi ev jî bi piştgiriya PDK'ê ve dixwazin bikin. Em niha rojevê de ne. Lê niha yek wek wisa PDK wek neketiye şer xwe de te nasekirin. Medya xwe de wisa em neketine şer, em dûr in jê. Lê bin de pir awayekî veşartî hem agahiyên îstixbaratî dide te. Hem riya gerîla qut dike, hem riya lojîstîkê qut dike. Yanî wek pişt perdê esil ê kar dike. Evê nokeriyê dike û PDK derkevte holê. Dewleta Tirk zaten sîstema xwe û pergala xwe hemî ser dagirkirinê ye û pê guman PDK jî pir awayekî zelal alîkariyekî deteyê. Herê dawî zaten me gotibî bi şeşê Nîsanê hêzên Iraqê jî xwestibîn girê Pîrpola Neqaba Şabanikê û Şeranê jî xwe cih bikin. Dema wan xwe jî cih dikir û dewleta dagirker jî dixwestin biçin herêma Keşanê. Herêma Şehîd Kendal bi awayekî hevkar, hevpar êrişên gerîla bikin. Ema ev yek yek nakevne nav şer de. Wek alîkîr û wek lojîstîka gerîla qut bikin, wek rê qut bikin, wek îstîxbarat bidin û wek koordînatê cihê gerîla bidin vî tarzê tevlê operasyonê dibin. Mirov kare ji wan bêje wan bêje. Baş e gelek spas dikim heval Sîdar Garzan ji Herêmên Parastina Medya xebat xweş te re. Boya jî xebat xweş dem baş. Berê ku danî can nûçeyeke berfireh li ser wan gotegotan heye. Ji bo hilbijartinan tê gotin, ji bo hilbijartinan çareya dawî ya PDK'ê kuştina pêşmergeyan. Di pêvajoyeke ku li sêgoşeya Enqere, Bexda û Hewlêrê bi mehane amadekariyên şerekê nû li dijî Tevgera Azadiya Kurdistanê tê kirin de sinyalên provokasyonan hene. Ji bo operasyoneke giştî sevkiyata leşkerî ya ji aliyê dewleta Tirk û PDK'ê ve dewam dike. Ji bo ku di raya giştî de nerazîbûn çênebin derbarê rêveçûn û geşedanên operasyonê de agahî nayên parvekirin. Hat ragihandin ku artêşa Tirk ji şevê din û vir ve li herêma Metîna êrîşên dijwar dane destpêkirin. Pdk jî ji bo ku aktîftir di operasyonan de cihê xwe bigire amade. Armanca sereke ew e ku pdk dixwaze pirsgirêkên dijî bi şer binixumîne. Ji bo ku provokasyonên bi ser bikeve wê Nêçirwan Barzanî derxe derkeve pêşberî kamerayan û bêje, Em di rewşeke şer de ne, hilbijartin di van mercan de çênabe, em ji ber vê rewşa awarte hilbijartinan taloq dikin. Li aliyê din pdk ji bo ku li Başûrê Kurdistanê ji krîza aborî rizgar bibe li Derya Amerîka, desthilatdariya Sûdanî, hêzên Şîa yên li Iraqê da. Herî dawî jî li deriyê Îranê da lê encam bi dest nexist, niha plan dike ku bi provokasyoneke bi vî awayî li Başûrê Kurdistanê rewşeke awarte biafirîne û hilbijartinê bide taloqkirin. Pdk ji bo desthilatdariya xwe rizgar bike amadekariyan dike ku pêşmergeyan bikuje yan jî bide kuştin. Eger ev plan bi ser bikeve wê dewleta Tirk û pdk sûdê ji vê yekê wergirin. Ji bo girtiyê 31 salan midetnameya nû hate dayîn, hat gotin piştî şeş salan wê were berdan. Zekî Kayar ev 31 sal in ku girtiye. Diviyabû 23 Mijdara 2023 bihata berdan. Ji sedema ku yekê Hezîrana 2016 bi cezayê dîsîplînê bi salek û şeş mehan hatiye cezakirin, înfaza wî hat şewitandin. Berdana wî taloqî 2031 kirin. Zekî Kayar di meha Çile de ji Girtîgeha Bandirma Tîpa F sirgûnî Girtîgeha Kürkçüler Tîpa F ya Edenê kirin. Li vê girtîgehê taloqkirina înfazê teblîxî Kayar kirin. Piştî ragihandina taloqkirina înfazê Kayar 19 Nîsanê serî li Yekemîn Dadgeha Cezayê Giran ya Edenê da lê dadgehê heta îro bersiv nedaye serlêdana. Kayar diyar kir ku heke biryar neyê wergirtin ew ê serî li Dadgeha Destûra Bingehîn AYM'ê bide û banga piştevaniyê li rêxistinên mafê mirovan û saziyên sivîl kir. Girtiyê ku ev 31 salan di girtîgehê de tê girtin berê herî dawî sewkî Girtîgeha Kürkçüler ya Tîpa F hatiye kirin. Ji Makbule Özer ya 82 salî jî ku nexweş e, Agahî hat, Makbule Özer dibêje ez ê li ber xwe bidim. Keça Makbule Lorîn Özer Yetîş anî ziman ku dayika wê 81 salî ye û nexweşeke giran e, got li hemberî ku cezayê wê salekê hate paşxistin jî Saziya Tiba Edlî ATK rapora ew dikare di girtîgehê de bimîne da û dayika got dayika min nehat berdan. Lorîn diyar kir ku dayika li Girtîgeha Jinan ya Wanê tîpa T ye. Dema mijar kurd bin pergala edaletê ji holê radibe û bang li Wezîrê Dadê kir ku girtiyên nexweş tavilê werin berdan. Nûçeyeke girtîgehan jî ji Îranê, rejîma Îranê girtiyekî din ê kurd bi dar ve kir. Li gor agahiyên Tora Mafê Mirovan ya Kurdistanê, dewleta Îranê girtiyê Kurd ê bi navê Enwer Xizrî yê Mehabadê darve kir. Enwer Xizrî yê 14 sal bû ku di zindanê de bû, doh li girtîgeha Qerecê bê ku agahiyê bidin û herî dawî jî bi malbata xwe re hevdîtinê bike, hate darvekirin. Hat gotin metirsiya darvekirinê li ser girtiyek din ê Kurd yê bi navê Xesrew Beşaret jî heye û ew duh veguhestine Hicreya yek kesî ya girtîgehê. Berê gotin hêja doh yekê Gulanê cejna karker û kedkaran bû. Li Kurdistanê li sê navendên bingehîn hate pîrozkirin. Kurd Kurd û Kurdistanî li gelek deveran li bajarên Tirkiye û Ewropa jî pîroz kirin. Li Êlihê berteka krîza aborî derkete pêş. Welatiyan got tu çima? Ji dewletê bangî dewletê re kirin, tu çima bi bacên min çiyayan bombebaran dikî? Bi vî awayî jî nerazîbûna xwe li hemberî êrîşên li ser gerîla anîn ziman. Welatiyên bajarê Bakurê Kurdistanê Êlihê li dijî krîza aborî nerazîbûnê xwe anîn ziman. Gotin dixwazin şer bidome û diziya xwe bi vî awayî mezintir bikin û mesrefa şer jî krîza aborî mezintir dike. Ekonomî krîz di beriya salek de me satila masê bi deh banota dikiriya vêge em 120 milyona dikirin. Me hêka dikiriya bi 8 milyon 10 milyona em koliye wan. Em wan jî dikirin bi 120 milyona bi 100 milyona. Ji te re bêjim çi bêjim yanî heyat nemaya. Ê ka em ê bêjin çi ye kuwatê dizî hebî û hemî tişt hebî ê şotê ekonomî jî hebî hemî tişt jî hebî. Sedemê wê hemî dizî dikin dixwin û ji bo newî ye qirî çima em vêrgiya xwe didin her tiştê xwe didin. Em hemî çiromîş bûne tiştekê ku yanî yanî însan li ser hemdê xwe nema yanî. La lawij ji tineyî yanî her kes yanî. Bu kadar ülkeyi soydular. Yeter be, yeter yahu ya. Ülkeyi soydunuz, soğanı çevirdiniz ya. Şimdi bak önemli bir konuya ben parmak basmak istiyorum. Bütün ülkenin kara deliği askeri harcamalar. Yahu sen benim vergilerimi neye götürüp dağa taşa bomba yağdırıyorsun? Askeri harcamalar durdurulmayana kadar Türkiye'nin sırtı düzelmez. Ve bak bunda nedir? Savaş tamtamları. Bunlar bir yönden diyor savaş olsun bir yönden de bunlar şey malı götürüyor. Kızım malı götürüyor. Peyamayekê Gulanê ya li qadên din hat gotin divê budçe ji bo şer neyê xerckirin û şer bi dawî bibe. Duh yek ji navendên li Bakurê Kurdistanê yekê Gulanê hat pîrozkirin jî Wan bû. Karker û kedkarên tev li mîtînga herêma Wanê bûn. Diyar kirin ku budçe ne ji bo gel lê ji bo şer tê xerckirin. Xwestin her kes li dijî vê dengê xwe bilind bike. Ji welatiyan Ayten Sargul anî ziman ku tekane riya çareseriya pirsgirêkên li Tirkiyê Îmralî ye û got, Krîza aborî ya heyî bandorê li her kesî dike ji ber ku em nikarin debara xwe bikin. Ji bo vê jî divê şerê li dijî gelê Kurd ê bi sala ye tê domandin bi dawî bibe. Divê tavilê deriyê zindanan bê vekirin û girtiyên di tecrîdê de bên berdan. Herî dawî girîngî jî divê tecrîda li ser Birêz Abdullah Ocalan bê rakirin û hevdîtin pê re pêk werin. Murad Balikesir jî got, Tekane daxwaza me ew e ku em heqê xwe bigirin. Bi awayekî herî baş bijîn. Heta pergala em dixwazin ava dikin jî em ê li qadan bin û têbikoşin. Daxwaza me ya bingehîn jî ew e ku polîtîkayên şerê taybet ên bi salan e li ser xaka Kurdistanê tên meşandin bi dawî bibin. Hasan Duman jî diyar kir ku tevahiya budçeya welêt ji bo şer tê xerckirin. Got, Ked pîroz e û tevahiya kedê encama têkoşîna domdar e. Ev bi sala ye em ji bo ji kedxwariyê re bibêjin bisekine em li qadan in û mafê xwe diparêzin. Ji bo budçeya welat li şer, tank, top û tifingan neyê xerckirin jî em li qadan in. Mehtap Işik jî got, Divê gel li dijî krîza aborî mirinên karkeran ên di demên dawî de û derheqûqiyên heyî dengê xwe bilind bikin. Divê qanûnên girîng bên derxistin, mafên karker û kedkaran bêne dayîn, karsaz jî dev ji mobbîng û kedxwariya karkeran berdin. Belê peyama dijî ya ku derket pêş keda jinan bû. Jinên li qadên yekê Gulanê jî gotin li dijî kedxwariyê wê têkoşîna jinan bidome. Pîrozbahî yek Gulanê ya li Îzmîrê li qada Gündoğdu pêk hat. Jinên beşdar bûn diyar kirin ku herî zêde jin ji newekheviyê bi bandor dibin. Gotin jin wê her tim li qadan li ber xwe bidin û ji bo azadiyê têbikoşin. Ji jinan Nîmet Bolcal diyar kir ku li Tirkiyeyê jin têne qetilkirin, keda wan tê binpêkirin. Got, Dema dibêjin yekê Gulanê cejna karkeran tê bîra mirovan. Ji bo me jinan dirûşma Jin Jiyan Azadî girîng e. Jin di hêla aborî de pirsgirêkan dijîn û her roj jinek tê qetilkirin. Em dixwazin dengê xwe bidin bihîstin. Sebahat Kuş jî di axaftina xwe de bal kişand ser newekeviya di nava civakê de. Di civakê de herî zêde jin bi newekeviyê re rûbirû dimînin. Jin bixebite û nexebite jî ji dibara malê berpirs tê dîtin. Jin ji ber nerêxistinbûnê li qadan zêde nayê dîtin. Hayal Nûr Taşdağ jî destnîşan kir ku pergala heyî pergala kedxwariyê ye. Got, Li jinê ferz dikin ku di bin bandora aboriya mêr de be. Jin li gorî mêran heqdesteke kêm digire û çend heman karî jî bike. Jin bêtir bi zextan re rûbirû dimînin, ji xwe taciz, şidet, destrêjî zêde ye li hemberî jinan lê belê têkoşîna me dê ji bo jin, zarok û karkeran berdewam bike. Belê bangek jî ji karkerên Helebçeyê heye, dibêjin hikûmeta herêmê ji bo karkeran tiştek nekiriye. Tevî ku yekê Gulanê wekî Roja Karkerên Cîhanê tê zanîn jî weke karkerên Başûrê Kurdistanê dibêjin em nizanin ev roj tê çi wateyê. Ji ber ku em di vê rojê de jî ji hemû rojan zêdetir dixebitin. Karkeran her wiha xwest ewlehiya kar pêk were. Hosta Elî Ehmed karkerî sîh salan e. Yasîn Rewf 17 sal in di çêkirina avahiyan de dixebite û Kêwan Enwer jî xortekî ciwan e ku bi pereyê hindik karê rojane ê zêde dike. وەڵا ئەگەر بتوان هەلی هەلی کار بۆ کرێکار باوەسان ڕۆ زۆر باشە بەڵام کوا هیچ بۆ کرێکار ناکە جا بۆ نمونە ئێمە چەند چەنەها ساڵە کرێکاری تایسەت بیمەیەکمان نییە شتێکمان نییە ئەگەر کرێکارێک سبەینێ شتێکی لێ بقۆمێ بتوان یارمەتیەکی بدەن. ئارام تەختە بەسی وەڵای تەقیبی درۆم نەکرد حزبی جەنابتە 17 ساڵە خەریکم وەڵای کەس نادو کیات کێ بێت نەوەڵای کەس نات خراپە باش نی ئەمانە قەیرانیان دروست کردووە هیچ کار و کەسابەتێ نەماوە ئیلا ئەوە نەبێ ئەو ئیش و کارەی کە بۆ خۆیان یەکەن ئێمە ئیستیفادەیەکی لێگەن و تەواو ئەنا ئیتر بۆ میللەت هیچی هیچی تیا نی پیرۆزبایی لە کرێکارانی هەموو جیهان دەست دەستی ماندووبوونیان گوشم و ئیتر هیوا و سەرفرازی و سەربەرزیە بۆیان هەر هەر ئەوەنە بەشەکە ئیمڕۆ پایەکەی بەشی بەیانی بەیانی ئیش نەکەی وەخوا دوو بەیانی نان ناوی بخۆی ئەرە وەڵا وایە هەر وایە ئیتر کرێکاری نازانیت کرێکاری چۆنە خۆ کرێکاری نە مووچەیەکی هەیە نە کابراوتی نە بیمەیەکی هەیە هەر ئەوەیە ڕۆژانە ئەگەر نەکەی ژیان ناتوانین ژیان بکەین. ئیشەکە ئەکەم بەس تر ئەوەم نیە بڵێی دایمی کرێکاری ئەکەم جاری وا هەیە جاری وا هەیە نیە جارێ لە هەفتەیەکا سێ ڕۆژ ئیش ئەکەین جاری وا هیچیش ناکەین لە ماڵا دانیشی سام هەفتەوە نزیکەوە سێ چوار ڕۆژە ئیش ئەکەین یانی ئەوە نیە بڵێی ئیشەکەمان کامل دایمی هەموو ڕۆژێ ئیش ئەکەین ئەرەوەڵا وە هەلی کار لە کوردستانی خۆمانا زۆر کەم. ئایسە بڕۆ ناو بازاڕی هەڵەبجە بڕۆ سەیرەکەی بڕۆ سەیر چایخانە کافتریانەکە هەزار گەنجی بەتاڵی هاتیە بێ ئیش هەمووی دانیشتوە یا ئەوەتا کابرا پاری جای پاری چایەکی پێ نیە چایەکەش بخوا بەس دانیشە لە ناوبازاڕەوە تەواو ئەگینا ئیشەکە ئەوەنە کەمە لە هەڵەبجە یا لە خەڵکی هەڵەبجە لێوە چێ بۆ سلێمانی ئیشەکە یا ئەچێ بۆ هەولێر ئاوە یا چێ بۆ دەربەند ئیشەکان ئاوایە لە هەڵەبجە ئیش زۆر کزە. پەیامم ئەوەیە ئەو پارەی لە وڵاتی من و تۆ هەیە لە هیچ شارێکی ترا نییە هیچ وڵاتێکی ترا نییە ئاوا چەنەها ئیش هەیە توانێ لەم هەڵەبجە بگرە هەنێ ئیش دروستکا بۆ گەنجەکان ئەتوانێ یارمەتی گەنج بە سەی وڵات سێ وڵاتانی ترەکەی کابرا ئەخوێنێ پار معاشی خۆی هەیە هەفتانە ئێ لە کوردستانی خۆمانا کابرا مەکتەبەکە تەواوەکا شەهادەکەش وەدەست تێرێ ئێ لە ماڵ دانیشێ وەکم بێ لێرا کرێکاری بکا ئەرە وەڵا کرێکارەکەش زۆر کەم. Bi riya komunên jinan xwe digihînin civakê. Li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyên Helebê rêxistiniya jinan bi riya komunên jinan Mala Jinê, Meclîsa Jinê û komîteyên jinê xwe hîn xurttir dike. Endama Koordînasyona Helebê ya Kongra Star Fehîme Hemo anî ziman, hêza ku civakê bi rêxistin û perwerde dike jin e. Endama Koordînasyona Helebê Fehîme Hemo ji ANF'ê re axivî bi bîr xist ku Rêber Abdullah Ocalan di salên 1992 de çûbû Helebê û bi gelek malbatên welatparêz re yekser hevdîtin kirin û bi rêxistin kirin. Fehîme diyar kir ku jinan destpêkê bi karên girseyî zend û bend badan, piştre hewl dan xwe bigihînin malbatan û jinan got di sala 2011 de heta krîza Sûriyeyê jinan li ser vê mîrateyê kar dikirin û xwe bi rêxistin dikirin. Fehîme diyar kir ku komunên jinan di sala 2015 de hatin avakirin. Got li gorî pêwîstiyên komunan komîte tên avakirin, komîteyên perwerde, tenduristî û ciwanan dibin esasê her komunê. Armanca me ya esasî jî ji komunan afirandina civakeke hîn rêxistinbûyî ye. Bi riya komunan em dikarin xwe bigihînin her beşa civakê û komunên ku civakê perwerde bi rêxistin dikin û dibe hêza çareseriyê û bingeha civakê. Garîp Yeşîl got wê gelê Curnê Reş ji nû ve bi ser bikeve. Namzeta dem Partiyê Hevşaredariya Curnê Reş Garîp Yeşîl destnîşan kir ku şeva hilbijartinê namzetê AKP'ê Alî Aslan Bayik bi komeke 50 kesî re navenda ciwanên AKP'ê û derdora wê şewitandin û hilbijartin provake kirin. Gel daket kolanan û xwedî li îradeya xwe derket lê YSK biryara ji nû de hilbijartinê da, hilbijartin jî wê di 22 Hezîranê de ji nû ve bê kirin. Garîp Yeşîl got, Em wekî Partî xebatên xwe bi gel re, bi jin û ciwanan re didin meşandin. Em dixwazin ewrên reş ên li ser navçeyê rakin. Di 78an de feodalîzm derketibû asta herî jor, gel bi pêşengiya sê hevalên jin şaredarî girtibûn. Em îro jî wê mîrateyê bi hezaran re dimeşînin. Hewldana me jî ew e ku em xwedî li vê mîrateya dîrokî derkevin. Garîp da zanîn ku Curnê Reş di dîroka partiyê de xwedî cihekî girîng e û got piştî 45 salan gel cardin li îradeya xwe. xwedî derket. Şaredariya AKP'ê ji gel re ji navçeyê re tu xizmet nekiriye, bi taybet jî di aliyê jinan de tu tişt nekiriye. Gel jî dizane ku çareserî bi dem Partiyê pêkan e. Bila gumana kesî nebe, em ê di hilbijartinên duduyê Hezîranê de jî bi ser bikevin. Em ê projeyên xwe bikin pratîkê. Em ê ji bo jinan derfetên kar, kooperatîfan, qursan, bazarên jinan ava bikin. Ji bo kalên me, ciwanên me projeyên me hene, em ê bi hemû derfetên xwe cihên kar çêbikin û rê li ber koça ciwanan jî bigirin. Garîp Yeşîl bang li her gel kir ku roja dengdanê biçe ser sindoqan û xwedî li îradeya xwe dem Partî derkevin. Milîsên HBDH'ê li Kocaelî fabrîkeyek dan ber agir. Milîsên Karker û Edaletê yên HBDH'ê têkildarî çalakiya xwe daxuyanî dan. Di daxuyanî de gotin 25 Nîsanê fabrîkeyeke kablo, plastîk, çelîk û hesinî ya li Kocaelî ji aliyê milîsên me ve hate şewitandin. Çalakiya şewitandina fabrîkeya Kesê faşîst saet li heştan pêk hat. Me ev çalakî ji bo tolhilanîna operasyonên dagirkerî yên li Kurdistanê kir. Em dubare dikin wê şer ne tenê li çiyayan be, em ê şer veguhêzînin bajaran jî. Em weke neferên şoreşa yekbûyî em ê şerê li Kurdistanê veguhêzînin bajaran jî ku navenda sermayeyê ne. Em hemû caran li gel gelê bindest in. Em bi çalakiyên xwe tirsek mezin dixin dilê faşîzmê û patronên sermayedar têk dibin. Li Tirkiyeyê azadiya çapemeniyê di 22 salan de 894 rojnamevan hatin girtin. Piştî biryara Lijneya Giştî ya Neteweyên Yekbûyî ya sala 1993 sisiyê Gulanê li hemû cîhanê Wekî Roja Azadiya Çapemeniyê ya Cîhanê hate ragihandin, lê ev 31 sal in zext, sansur, binçavkirin û girtina rojnamevanan bi dawî nebûye. Tirkiye jî yek ji wan welatan e ku herî zêde mafê mirovan lê tê binpêkirin. Bi taybetî di dema desthilata AKP'ê de zextên li ser çapemeniyê zêde bûn û azadiya çapemeniyê li Tirkiyê paş de çû. Li gorî Endeksa Azadiya Çapemeniyê ya Cîhanê ya sala 2023 ku ji aliyê Rêxistina Rojnamevanên Sînornenas, RSF ve hate amadekirin, Tirkiye di nava 180 welatan de di rêza 165 an de ye. Piştî binçavkirin û girtinên li dijî çapemeniya azad, Tirkiye ji kategoriya bi pirsgirêk daket kategoriya dijwar. Li gorî raporê li Tirkiyeyê ji sedî notê çapemeniya neteweyî di bin kontrola hikûmetê de ye. Ji sala 2002 an ve herî kêm 894 rojnamevan hatin girtin. Di dema AKP'ê de gelek rojnamevan ji ber ku bûn hedef an jî rastî tundiyê hatin an jî hatin qetilkirin. Gerînendeyê Giştî yê Rojnameya Agosê Hrant Dînk, belavkarê Rojnameya Azadiya Welat Metîn Alataş, xwediyê Rojnameya Bandirma Güney Marmara ya Şam Îsmaîl Cîhan Haysever. Xwediyê Rojnameya Kocaelî Ses, Güngör Arslan, Edîtorê Azadiya Welat Rohat Aktaş, Belavkarê Azadiya Welat Qadrî Badû, Nivîskarê Kovara Devrîmcî Hareketê Önder Babat û Belavkarê Kovara Yürüyüş Engîn Ceber di rojên cuda de hatin qetilkirin. Midûriyeta Ragihandinê ya Serokomariyê Cîbê ku di sala 2018 de hat avakirin, qertên çapemeniyê yên bi sedan rojnamevanan betal kirin. Bi sedan serlêdanên xertên çapemeniyê ji nedîtî ve hatin dîtin. AKP'ê bi biryarnameyên di hukmê qanûnan de KHK yên di dema rewşa awarte ya piştî 15 tîrmehê hatin ragihandin, bi giştî 16 televîzyon, sê ajansên nûçeyan, 23 radyo, 45 rojname, 15 kovar, 29 weşanxane û qenalên belavkariyê hatin girtin. Bi biryarnameyên di sala 2017 de Dîhaber, Rojnameya Şûjin, Rojeva Medya hatin girtin. Qeyûm tayînî Rojnameya Ozgurlukçu Demokrasî û Çapxaneya Gün hat kirin. Bi KHK'yên piştî rewşa awarte hatin weşandin, bi giştî 170 saziyên çapemeniyê hatin girtin. Piştî weşanên nivîskî û dîtbarî dor hate çapemeniya dîjîtal jî. Li gorî rapora Engel Web ya Komeleya Azadiya Ramanê di sala 2022 an de bi giştî 6528 nûçe hatin astengkirin. 5388 nûçe ji weşanê hatin derxistin û hatin sansûrkirin. Di navbera salên 2006 2023 an de ketina 712558 malperan û xwegihandina 616239 parvekirinên medya sanal hatin astengkirin. Her wiha desthilata AKP'ê bi qanûna dezenformasyonê jî ku di 18 Cotmeha 2022 an de kete meriyetê, xwest bi temamî pêşî li ber çapemeniyê bigire. Piştî ku ev qanûn ku wekî qanûna sansûrê tê binavkirin kete meriyetê jî gelek astengiyên din jî derketin pêşiya rojnamevanan. Rojnameyên Erebî di îro di weşanên xwe de cih dan hin mijarên girîng gotin Şam hewl dide tecrîda Ewropayê bi dawî bike. Rojnameyên Erebî di weşana xwe ya îro de bal kişand ser îzolekirina hikûmeta Şamê ji aliyê hêzên Ewropayê ve û danûstandinên agirbestê yên di navbera Hamas û Îsraîlê de her wiha geşedanên li Yemenê. Rojnameya Ereb El London nûçeya bi ser navê Sûriye dixwaze bi riya têkiliyên xwe yên dostanî yên bi welatên Ewropa re bêhelwestiya Rojava ji hev bixe weşand. Di nûçeyê de serdana Wezîrê Karê Derve yê Çekya Radek Rubis ya ji bo Şamê wekî xwedî wateyên siyasî hat nirxandin. Hat gotin li gel ku dewletên Ewropa dixwazin têkiliyan bi hikûmeta Şamê re qut bikin jî di heman demê de li gel hebûna gelek dosyayan di serî de dosyaya penaberî û terorê ku Ewropayê aciz dike Ev serdan xwedî wateyên siyasî ye. Rojnameya Şerq El Ewset derbarê hewldanên agirbesta li Xezayê de nûçeyek weşand. Tê de hat gotin, çapemeniya DYA'yê ku agahiyên xwe dispêre rayedarekî Misrî ragihandiye, dibe ku tevgera Hamasê di çend saetan de bersiva pêşniyara Îsraîlê bide. Rayedarê Misrî anî ziman ku hewaya danûstandinên agirbestê û pevguhestina dîlgirtiyan Hamas û Îsraîlê erênî ye, got diyalogên di navbera gelek aliyan de dewam dikin. Êrîşên Hûsiyan ên li Derya Sor yek ji rojeva îro ya rojnameya El Erebî El Cedîd e. Di nûçeyê de hat gotin, êrîşên Hûsiyan ên li Derya Sor danûstandinên çareserkirina aloziya Yemenê asteng dikin. Hat bibîrxistin ku Erebistana Siûdî xwe ji hevpeymana deryayî ya ji aliyê DYA'yê ve li dijî Hûsiyan hatiye avakirin dûr xist. Hat diyarkirin ku DYA jî zextê dike ku bêyî rawestandina êrîşên Hûsiyan ên li Derya Sor û Kendava Edenê Dê tu lihevkirineke siyasî ji bo Yemenê tune be. Û çend nûçeyên ji cîhanê gudarn hêja, Kolombiya têkiliyên xwe yên dîplomatîk ên bi Îsraîlê re birîn. Serokdewletê Kolombiyê roja çarşemê li Bogota bi wesîla yekê Gulanê ji bo hezaran alîgirên xwe re axivî, got, Sibe ango îro wê têkiliyên dîplomatîk ên bi dewleta Îsraîlê re bên qutkirin ji ber ku xwedî hikûmetek û serokekî qirker e. Serokdewletê Kolombiya got eger Filîstîn bimire wê mirovahî pê re bimire. Tevgera Hamasê kêfxweşiya xwe anî ziman û bang li welatên din ên Latîn Amerîka kir ku têkiliyên xwe yên bi Îsraîlê re bibirin. Li aliyê din jî Îsraîlê Gustavo Petro bi xelatkirina Tevgera Îslamî ya Hamasê sûcdar kir. Wezîrê Karê Derve yê Îsraîlê Îsraîl Katz Gustavo Petro wekî dij cihû pênase kir. Li Çînê jî hejmara qurbaniyên hilweşîna rê bû 36 kes. Li başûrê Çînê hejmara mirovên ku ji ber hilweşîna rê ya doh jiyana xwe ji dest dan gihîşt 36 an. Ajansa nûçeyan ya New Şîna got 36 kes mirin, sîh kes birîndar bûn û ragihand ku rewşa birîndar giran nîne. Li gor televîzyona dewletê CCTV roja pêncşemê Serokdewlet Xi Jinping ferman da rêdaran bi lez mirovan rizgar bikin û birîndaran derman bikin. Ji bo alîkariyê bidin karên rizgarkirinê nêzî 500 kes ber bi herêmê ve hatin şandin. Li gorî nûçeya Şîna Newsê li eyaleta Guangdongê beşek ji riya navbera bajarê Meizhou û Dabu ji ber lehiyê hilweşiya û 20 wesayît asê man. Nûçeyeke din ji ber teqîna wolkana Ruangê 12,000 kes hatin tehliyekirin. Ji ber ku teqînên wolkana Ruang ya li girava Ruangê ya li bakurê Endonezya zêde bûn ji bo 12,000 kesên li herêmê wekî tedbîr biryara tehliyeyê hat dayîn. Rayedaran biryar ku giravên din ên li derdora girava Ruang û peravên Parêzgeha Sulawesî li hember xetera tsunamiyê vala bikin. Di daxuyaniya ji aliyê Navenda Kêmkirina Xetereya Volkanalojî û Jeolojî ya Endonezyayê ve hat dayîn de hat diyarkirin ku ji doh ve di volkanê de herî kêm sê teqînên dijwar rûdane. Ewrên bi xwelî ku ji ber van teqînan çêbûne 5000 metre û rûbera wê hezar kîlometre bilindahiyeke mezin belav bûne. Girava Roangê ku volkan lê heye di encama teqînên meha borî de bi temamî hat valakirin. 828 kesên li giravê dijiyan li herêmên derdorê hatin bicihkirin. Em bi vî awayî hat.